ایوار باش بنرین هجا ام ایرو به برنامه رمان و کملگه به بابت که نو دیگل هبن ایرو بابت ما پچک گریدایی یا بابت هفته یا بوریه یا راستی من گوتی بو کو از دوی برنامه ایرو دا لسر بابتا پرسکریکن اتنیک و نتوایی برنامه چکیم لی دوی نابری دا پشت برنامه هفته بوری چند پرسن گرینگ هاتن گریدایی به بابتا کوما بحث کر بابتا ترکایتیه لورا منجي وكا بردوامة مجارة بري من بيبستي بيديت كو بحثا امديسا تركياتية اللي ويشاغي قريداي بالتركون والتركشتية سربيا ببيبن دوی نابری دا حواله که جمر نویسه گفت که اگر در فتاوه هبه حوال فواتونن او ترکیه سözleşmesi یا barışünlü بنرخینن yani peymana Tirpune ku dinav Kurdan da Türkiye te gengeçekirin am ji nerina xayar Serbiya bedin ya rastî min demaku ew babet weke maqale di kovereke de hatîbû çapin min ew çax ve mijarê xandîbû lê ya rastî hê ve berhemê weke pirtûk min nexandiye tevî çend rexne nirxandinin ku li Serbiya tê gengeşekirin min wana dişopînim belkî jê kek Fuat girêdayî bi evkê bi babeta ku em li vir li ser van sekînin alaqeyek peywendiyek di navbera wa herdû babetan de dîtiye ya rastî ez di rojên pêşê de rojên pêşte li ser ew peymana Tirpûnê Türklük Sözleşmesi em ê li ser viya bernameyekê çekin lê îro dibe ku peyvendiya wî digel evkê hebe digel hemîn babetê hebe Tirpûn û Tirkîtî di nav çarçoveya Tirkiyetî de sekinin gelek bernameyê xwe de axaftinê xwe de nivîsê xwe de min qesta min ji Tirkiyetiyê çi ye li ser viya min nivîsandiye min axaftiye qesta min ew tiştek ku di dema têkçûna yan jî em bêjin sed sala davîn ya İmparatoriya Osmanî da gava ku devleta Osmanî têk diçû jera çareyan digeriyan ne tenê ji aliyê Osmaniyan lê her wiha rojavayî jî çareya digeriyan yek ji çareyên evkê çare ew bû ku em bêjin di giyê rêgeha paradigmaya dîn de neteve paradigmaya neteve
پیدا بکن لی یا راستی او نتوه چوا چه ببایا yani de jiyani da jiyana sosyal da ew kavitin nebu bingehi vitin nebu bingehi neteve buyini tin nebu le tevi ya embejin binave Türkiye peyderpey nerinek hate çekirin peşi genç Osmanlı paşe embejin İttihat-ı Terakki پیواجویا سه ساله که ده امبجن فکر که به چند جرباندنین وکا امبجن ملت عثمانی پارادیگما ملت عثمانی که یا ایدئولوژیا evki bu tanzimati bu پشت ویژی امبجن دما پشت کنگره برلینی پشت کو ولاتین بالکانان ادیج عثمانیان و قتیان تایبتی غیر مسلم و چاغجی ملت امبجن اسلامی اتحاد اسلامی کرن پشت تکچونا وانجی پشت تکچونا و پارادیگمای وری گهجی پان ترکی و Türkiyeti hatta onandın. Ya rastı Türkiyeti hem dinav hevda dilgel Osmaniyeti de emji pıçak juan cudattır embejin de prosesi de atıcı em bahsavana vaka millet vaka sözleşmeyin vaka peymanin evk binav dikin neteveyi ev dikin icar de politika ev Türkiye sözleşmesi de van tıştan vaka Osmanlı sözleşmesi yani peymana Osmani yani peymana Müslümantiye de evkirin le ya rastı tıştı ku te münakaşe kirin ve kasşi popüler bu yadına Kürdan da ev mejar beter embejin nerinin İsmail Beşikçi ya kul ser resmi ideolojiya resmiya Türkiye'ye ku nivisandi bu em dikarin bejin nirxandineke ve neriniye levraji diro de babetame da tekiliye İsmail Hoca, İsmail Beşikçi gel ve konsepte J ve bebe paçek J evkema J mücarime. Türkiye'ti Türkbune Türkçitiye çekir, Türkçiti Türkbune Türkbunra behevraya az karim bejim ku dinabera Türkbun u Türkçitiye de hem ahengiyek hatta ciyeke miroft karabeje hem vateyiyekeye beguman nehemin tışten le de praktike de hayana hadı çarçuva ve Türkiyetiye de her gav tevger vate u praksisi van, diskursi van miroft karabeje yekvateye sinonime behevran yancı dinava hevdu denen. Evya tişteki pır giringe ku mirof behsavi bike u peşketina Türkiye'de jî tekiliyen dinav Kurda u Türkada jî mirov bibine de praktikede ew tiş çawa çêdibe. Min got ku ew babet çek giredayî bi babeteke din ku min ez karim bêjim di destpêka van برنامه رامان کوملگاه من بحثی کردیم. بگمان اوجی گردایی به پروسس نتوابون کردان وک آلترناتیوا
alternatîveke ji bo Tirkiyeyê jî. Ji ber ku ez nêrînekî wisa têzekî wisa diparêzim ku hemû rêgehên demokrasiyê, rêgehên siyasî, îdeolojî di nav çarçûva Tirkiyeyê de hatine bikaranîn û çi rêgeh jî ji wan ji Tirkçîtiyê derneketiye. Yani siyasetkirin di çarçûva Tirkiyeyîbûnê de davî da navê bî liberal be, navê bî îslamî be, navê bî demokrat, radikal demokrat, çi be, marksîst be, davî de vê xwe digihîne Tirkçîtiyê. Ango di navbera Tirkbûn û Tirkçîtiyê de tiştekî organîk heye ku di mercên şertên Tirkiyeyê de ku tu bibî Tirkbûna xwe yan bi îdeolojîk, siyasî, kulturî yan jî banal weka ku hiç te eleqedar nake biparêzî, davî da tu yê neteveperweriyê dikî. Ji ber ku armanca Tirkçîtiyê, Tirkbûnê di çarçûva Tirkiyeyê de înşakirina neteweyek homojen û tunekirina Kurda ye. Ew Tirkiyeyê yani Tirkbûn Tirkçîtî di nav çarçûva Tirkiyeyê de çawa çêbûye? Ji bo ku em ya baş tê bigihîn divê em sîstema Osmanî baş tê bigihîn. Sîstema Osmaniyê de Müslüm insanên xwedî îcazet bûn, yani ku mirov gava ku digo Müslüman, Müslümantî îcazetekê statûyekî sosyal dida ji Müslümanan re ku di hiyerarşiya vatandaşî yan tebabûnê de di ser gayrîmüslüman de. Hemîn sîstem, hemîn model heya bêjî weka hev di Tirkiyeyê de heye. Tirkiyeyê de ya rastî piştê Lozanê gotina Müslümantî yan jî milletî hate rakirin, di ciyê Müslümantî de Tirkbûn hate danîn. Di hemîn şêweyî divê şiûra kolonyal ya Tirkiyeyê de Tirkbûn gava ku tu bibî Türk, gava ku Tirkbûnê qabûl bikî, tu yê weke Müslüman çawa di Osmaniyê de xwedî îcazet bû, xwedî statûyekî bilind bû, xwedî rûmet bû, hemîn rengî ew statû, ew nirx, ew bibe ji bo Tirkan. Her kesî ku xwe bi Tirkbûnê ew neke, girê nedî û dijî ya bisekînî, ew jî weke gayrîmüslüman ew ê heqê wan ceza ye, heqê wan kuştin e, heqê wan zîndan in, heqê wan sürgün e û tecîl e. Yani heya Lozanê, bi Lozanê jî mirov dike bêje ku şxwe navê vê grupê, navê vê grupa Tirkiyeyê, Tirkan her Müslüman bû, her min viya weka gotina têgeha millet de ev dikin, millet weka gotinekî dînî, biratiya dînî, lê vê daviyê gava ku eger em beramberê ew kê bidin vê mesela Türkiye Sözleşmesi, em dikarin bêjin ku ya rastî ew hemîn tişt e, yani Türkiye Sözleşmesi yan jî peymana Müslümanî. Şerên Osmanliyê û Tirka em bêjin heya bi navê wî ya ku kirina Kurtuluş Savaşî, berê wî di şerê Balkana de û di şerê Dinyayê Yekem de ya rastî ku
şer لسر ناو مسلمانتیه ده هاتی کرن yani حیا Kurtuluş Savaşı ya Türkajı لسر ناو مسلمانتیه یا راستی هاتیه کرن و لور چه اوتنه چه پشته شر لوزان پشته پیمان لوزان ادی امتکارن بجن کو دجی مسلمانتی دا گوتنا دیگه ترکاته ترکون هاته بکارانین لی یا راستی وکا برگه وکا نرخ وکا رومت وکا او مسلمانتی حیا داویه جی یکش پرنسیبین پیروز یا ترکونی چی بود ام دیکارن بجن او اتمسفera دیروکی یا کو او که ده هبو ده 1912 یا به 1925 حیا به سرودان شیخ سعید اتمسفera که کو ادی ترکیتی وکا ترکچیتی خو فرض کرد خدا سپاندن و اتمسفera که بو کو هر کس دکاره به ترک دیجی مسلمانتی دا دکاره به ترک ترکون و مسلمانتی همین تشته او جبو کرداجی وکا ریا در فتا او که داکو او جی ببن ترک جبرکو به همین شویه ترکون دولت اجازت داده کو یکو ترکه او به واره خلط کرن لی او یکو نه ترکه او به جزا کرن نها گاوکو از به نرینه کو ترکچتی و ترکون همین تشته و جبر کو جالی دولت ترکون هاتیه آوا کرن گاوا دبیجم اویا نای و واته کو یا راستی د ناو جیواتی دا د ناو کوملگه دا ترک علاقه وان به او که تنه به علاقه وان به نرینه یا دولتی یعنی یا Türkçetiye tınaya. Ne usaya ya rastı o sözleşme peymana kote bahs kirin belki ne peymana vaka Jean-Jacques Rousseau jbo peymana komelgehi bahs dike yani denabara devlet u tarafın komelgehi da jbo avakırına neteve ki le ya rastı jiber ku kesin ku وقت ترک دبینن و ترک دکن گاوا کو دبن خودی اجازت بگمان او ادی شوه که پیمانه یا کو جه استفاده دکه همو ترک جه استفاده دکن جوه ترکچتی yani eko şuara dibece yani Türk'ün yani Türk ne milletperverim ya ne ser etnik Türk'ün evkime ya rastı civate da her Türk o kozmopolit be komünist be sosyalist be liberal be jive statüya Türk'ün vakat Türkçiye ki istifade dikin لی طبی د برنامه که د ما بحثا اوکی کریبو بحثا نتوه پروریا بانال ما کریبو اوی کو یعنی جرا ایتی امکان در فتن نتوه وکا آویه وکا هواییه وکا شخبره او قص ایدی جرا طبیعیه کو او فرقناکه جیانا روزانه ده او چده او ترکون او ترکشتی چده وی و چنا دوی لگاوا کو مثلا کریزک چده به او چده به گاوا کو مروف راده به ترکشتی رخنه دیگه ترکیتی رخنه دیگه کریزک دوانده چده که او دیگه او و چاقی تابی تو دبینی کو او خواه دپاریزن و خواه دکن خواه وکا ترکی نشان دادن. دیجیانا روزانه دا تکارن براستی وکا کل نورمال ترکی که دیار ببن کو دما کو
کرistنه دمکو کس جوارا نابجه نیرینن و سختنن دیتنی و سختنن او رنگ نتوابون او رنگ هگمونیا لسر اساسا قرکرنا ملتانه لسر اساسا آسیمیله کرنا منتوایانه کلتورایه گوکو کس بحثواتشتانا که او بوجدان خو او کن یعنی دناب آشتیه دنن یلی گوکو رخنتی کرن گوکو زانین در دکون ارتای کو امبیجن ترک قتلیاما کرنه insana bi zorî ew dikin zimanê wan ji wan asîmîle dikin û insana didin kuştin, işkence dikirin, sürgün kirin, gava ku wat tişta derxewteyê ew ve çaxê du reng ew dikin ya rastî ez nizanîbûm ew tişt wisa yan jî yanî ya rastî li ser Türka zulm hebû, li ser Türka xetera kuştinê hebû, qirînê hebû, lewra Türk jî reaksiyonekî wisa nîşan dane ya rastî ew e ku em viya veka çîrokên veka ewkên veka tiştên ku hatine çêkirin û xilas bûne weka yê tarîxê li wan binêrin mêze bikin. Min li ber binêrno yanî behsa İsmail Beşîçê kir ez ê ser vî anekdotekê ew bikim pêşî ji bo ku behsa nêrîna xwe bikim. Di sala berê çend sala Vakfa İsmail Beşîçê li Diyarbekirê ji min xwastin ez semînerekê li ser mamoste ser sosyolojiya û ya rastî biyografiya û ya entelektüelî semînerekê bidim. Min bi dilxweşî qebûl kir û hinek xebat jî li ser vîya min kir lê ji ber ku çend tişt hebûn, çend nuqte qal hebûn ku min ji xwe re nikarîbûm ez va îzah bikim ya rastî. Min bixwe de ew nedît ku ez ê semînerî bidim û min texîr kir. Yek ji wan meseleyan ez xwazim li vir behs bikim ku ez bawer dikim ku bi rengekî pir eşkere bi babeta me eleqeya wî heye. Min digo xwar ji ber ku min İsmail Hoca bi Sartre'a Fransî min ev dikir mukayese dikir ewa çawa piştgiriya gelê Cezayirê kiriye û xilas hina netewîya Cezayir de rol girtiye û ji Fransîza re gazî Fransîzan dikirin ev dikirin û dijî Fransayê derdiket. Gava mirov vî İsmail Hoca bi rola Sartre entelektüeliya Sartre mukayese dike. Dibîne ku İsmail Hoca ji destpêkê belkî rexne Tirkan dikir, profesorê wan û evkê wan nêrînê wan lê daviyê İsmail Hoca berê xwe da Kurdan û êdî weka mirov dikare bêje weka entelektüelekî Kurd gazî Kurdan dikir. Yani êdî mesela wî êdî bû doza Kurd û netewabûna Kurd. Min viya ji bo ku yani ji bo ku îzah bikim min viya girêdayî bi vê ev dikir ku yani İsmail Hoca weka Sartre Frans Fanonê xwe di nav Kurda da peyda nekir lewra ew bi xwe de pêwîstî dît ku bêjin gazî Kurda ji bo prosesa netewebûna Kurd gazî wan bike ji bo viya binivîsîne. Ez ji wê nêrînê tabî zêde ew nebûm yani ne evleme ku wisa ye bêguman ewka min gumana min heye li ser vîya ku gelo wisa ye ya rastî min firset nedîtiye ku bi İsmail Hoca ji ser vîya sohbet bikim pêra bipeyvim. Lê
dema ku ez ser ve Tirkbûn û Tirkçitiyê min kar dikir, piçekî meqaleyekî nivîsî, vê gavê ji min re zelal bû ku mesele ev e. Mesele ev e ku İsmail Beşikçi imkana derfeta entelektüeliyê di nav Tirkbûnê de nedît, lewra em dikarin bêjin ji Tirkbûna di çarçowa vê Tirkiyetiyê ku Tirkçitiyê ye pê girêdayî ye jê derket. Yani gava dibêjim jê derket, ev ya nayê vê wateyê ku İsmail Hoca ji Tirkiyetiyê derket, Tirkbûnê derket. Ji Tirkbûna vê kolonyal ku girêdayî bi Tirkçitiyê ye, sinonîm bi Tirkçitiyê ye, jê derket û derfet, jêra derfet tune ku îro Tirkek ku di çarçowa vê jiyana Tirkiyetiyê de nebe Tirkçitî nebe Tirkçî tune ye. Ew derfeta ku Tirk ku nebe Tirkçî ew imkan di jiyana siyasî, entelektüelî ya Türkiye ya îro de tune ye, di ser navê kîjan îdeolojiyê kar dikî bike. Di ser kozmopolitîzmê, di ser universal îdeolojiyan kîjanê ew bikî, dawiya davî de Tirkbûn ji tere imtiyazên mezin dide, statûyekî sosyal ya weke efendiyê serdestê dide û tu jî weke Türkek mecbûrî mîsoger ya bikarbînî û bikartînî jî gava pêwîst be jî bikartînî. Bilê carna kriz çêdibin, carna hin kaos çêdibin, derfetên din çêdibin, weka em bêjin ew çalakiyên geziyê, weka em bêjin hilbijartina 2015 tiştên bi vî awayî çêdibin, yan jî salên hefteyî de çepkirî yan sosyalîzm ev tiştane ku tu weke ku di vargehekê din ya Tirkiyetiyê de kar dikî ku weke ku eleqayê wê bi Tirkiyetiyê tune ye wisa diyar dibe, lê ya rastî ew demkî ye piştê wan deman devleta Tirkiyetî ya ku Tirkiyetiyê ser Türka ferz kiriye, lêvegerandinê dike û wisa dike ku ya rastî tu bibî Türk ango tu bibî Türkçî. Ez biya min ev tiştê ku bi İsmail Hoca girêdayî ye, ew e ku İsmail Hoca ji Tirkbûn û Tirkçitiyê îro di der wargeha Kurda da Kurdiyetiyê de dijî, lê ev ya nayê vê waneyê ku İsmail Hoca ji Tirkbûnê derketiye. Çima ew qas ser vîya disekînim? Ev ya pir giring e ji bo min. Ji bo ku ez bi girêdayî bi têza xwe ya ku konsepta xwe ya ku dibêjim yek alternatîva Türkiye heye ya Türka ya demokratan ê ku dixwazin bi rastî Tirkbûnekî ne kolonyal, Tirkbûnekî ne Tirkçitî, Tirkbûnekî ne bi Tirkiyetiya ya tarîxî ya ku îcazetê tenê ji bo Tirka dide. Eger Tirkbûna normal ya ontolojik dixwazin, ne siyasî ne îdeolojik ya ontolojik di hebûna xwe de di kultura xwe de Tirkbûna xwe dixwazin, ew bi saya bilindkirina alternatîva netewebûna Kurd mümkün e. Netewebûna Kurd ew alternatîva ku ne tenê Kurdan tenê di rêya xwenasî û rêgeha Kurdbûnê de bilind bike,
ve bike komelgeheke modern unujen her vaha encam bir sosyolojik ve liser devlet buna ku liser esasa icazeta Türkiyetiye Türkbune liser esasa homojeniya tekneteviyetiye de honandın ve beguman ve viyaji hilveşiye. Yek alternativa ku tkare tekneteviyetiya Türkan hilveşine ev alternativa prosesa netevebuna kurda. Dve çerçeveye de biyamın gavaku Mirof İsmail Beşikçi u xebatin vi u regeha ku ew daye pêşiya xwe difikire tê dîtin ku dibe ku İsmail Beşikçi yek ji Tirkiyekî herî rasyonal asoya ufuqa perspektiva Türkan dibîne. Lewra dibe ku İsmail Hoca ew qas bi endişe bi helbestekî bir aktif bi intensîv çalak li ser pirsa pirsgirêkên netewebûna Kurd difikire. Belê ew pirsekî bela serî me derdekî giran e belê belê İsmail Hoca nêrînê min çewte nizanim qestava çi ye lê rewşenbîrên Kurd jî ku behsa neteve avakirin, yekîtiya neteve bilindkirina hişmendiya Kurdî û hebûna Kurdî didin pêş ne hindikin. Belê yekîtiya Kurda tune ye ew pirsekê siyasî ye mirov divê viya ciddi bifikire çima yekîtiya Kurda tune ye bingehî wî de problemê müşkila çinin bêguman mesela ew qas hêsan ya Kurd jî aniha heya niha bûbûn yek yekîtiya Kurdan ez hêvîdarim ku vê biçê bibe lê berê wî divê nêrînên ku serê Kurda xira kiriye manîpüle kiriye xapandiye divê mirov pêşî berê her tiştî ew zanînên sexte û zanînên kolonyal mejiyên xirab divê mirov vana ji holê rake û hişmendiya Kurdî bilind bike hişmendiya Kurdî ya ku em bêjin girêdayî bi netewebûna prosesa netewebûna Kurd e. Belê ez girêdayî bi vê tiştê ez dixwazim bêjim ku îro ew rêgeha Tirkiyeleşme ya ku siyaseta Kurd daye pêşiya xwe siyaseta Kurd ya em bêjin serdest sereke ew dane pêşiya xwe biya min ew têketina nav rêgeha Tirkiyetiyê ye û her nasname her siyaseta ku dikeve nav dayîreya Tirkiyetiyê zû an direng ve bigihevê Tirkbûn û Tirkçitiyê di nav çarçova Tirkiyetiya Türkiye îroda nabe tu nebî Tirk nabe tu nebî Tirkçî yê ku
ببه ترک و ترکچی اوه وره خلط کرن چواکومگو یکو قبول جینه که اوه وره جزا کرن. بله اوانو من ایرو از ancak karibum avkas bepeyvim. Berkuya rastı bername beri ya diyaloga akademik ma iptal karibu az jibo ve bername avkamın tüne bu yani revşamın tüne bu kez ve bernameyi çekim. Lejber ku dit Çarper medyada var hoca çent bername iptal bun jiber sedemin cuda min nekhas ez jî iptal bikim ya rastî rewşa min piçek nebaşe saeta min nebaşe îro ez li ber diqedînim û hêvîdarim heftaya bê em ê bi bijundarî bi salam sax hûn jî ez jî em di bernameyekî din de digerhevin gelek spas dikim êvar baş.